38 mirov şêt bêjet hem pîlaneka mezin bî, taybet pîlaneka wesa bî ku bo nehêlana Başûrê Kurdistanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Taban heke tu hesaba berê DAIŞ'ê bikî, DAIŞ şeva neh li ser deh heyva şeş 2014 li menteqê Rebîa daxilî menteqa Şingalê bîn. Hatin çûne bo Umizîban û Micelîs û çûne bo Segar û çûne bo Biac û Bilêc û tuê re çûne bo Tilehfir û Mîsilê. Taban min deh ma me berê xwe daye ku çi tesîrê belkî li me neket, me ji taban satir û çeperê xwe girtin. Belê heta biye duyî heşt. Duyî heşt taban menteqa zimara teherik kir, menteqa zimara û sêyî hejek bi rastî dest avêtê ku pîlangêriyeke mezin kir ku hicûm kir bo ser qeza Şingalê. Ez çim bo te bêjim qeza Şingalê qudsiyetê wê çawa bî? Qudsiyetê wê ew bîn ku Şingal menteqeka estratejîk bî û menteqê ku Mûsilê û Ku wekû tu bêjî şarîheyek e. Ser rayê wê heke ew şingalê bigirin dê rêka wan xweştir be til meselê Mîsil û Tilehfir û bo rêkêt Iraqê. Çimkî heke biga Tilehfir nekeve yanî şingal nekeve destê wan de mena rêkêt DAIŞ'ê hemî dê negirtinê. Bo hindê pîlanek bî reyan pîlaneka siyasî bî. Wekû diyar e xelkekê berê xwe daye ku vê qewara Herêma Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê têk bidin. Îca bi têkdanê bi çi rengî ye? Adeten Kîl pêşa şerî ye, adeten ew miletê dikevite ber pêla şerî. Mesela bo nimûne Şingal, mesela bo nimûne deşta Neynewa, mesela bo nimûne tu berê xwe de Mexmûr wan dire. Yanî ev e berîkê pêşê bin wê şerî. Wextê DAIŞ'a berê xwe de yê ku pîlangêriyek kir û ku bêne bo ser başûrê Kurdistanê taban bivê nevê te ka kî cih nêzîk in dê pelamara wê rê din. Pelamara Şingalê ez şên bo te bêjim. Nîve belkî 75% DAIŞ, belê beqiya dî têjik miletê bi ac û bilêc bîn. Boçî? Çimkî xelkê Şingalê piştî destê hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ji bin zulm û zodariya Behsiya derketin, wez'ê Şingalê geşe hebî. Ne tena rûyê beşerî, rûyê menewî, rûyê madî wez'ê Şingalê baş bibî, jiyana xelkê xweş bibî, xelkek yanî çûbîye kirasekî jiyanê de. Bo wê çendê ez şên bo te bêjim xelkê biac, xelkê biar, bilêc, xelkê wan menteqat ku evêt ku ew gund û tecemeyê nêzîkî Şingalê hemiya rûy kir bo Şingalê teme êk teban. Siyaseta DAIŞ'ê ew bî ku bûne hêlana miletekê bî, hedef çî bî ku miletek Kurd e. Ya dîtirê ji xelkê dîtê ji bo nehîbê Şingalê bî. Nehîbe çi ye? Malê dinyayê yanî xe tiştê Şingalê bî kevte destê wan de. Yanî ev rastî ev herdu ruhiye hebî. Yanî hem DAIŞ'a pîlan hebî ku taban berê xwe bide Başûrê Kurdistanê, ma heke li wê rêk lê nehatiba girtin dayê belkî hatiba Zaxo, belkî hatiba Duhokê, belkî hatiba Hewlêrê jî. Belê pa taban kî berê cephê êkî ye ew dê kevite ber qewara şerî de. Daha tu zanî mesûlatî emanet e. Emanet gelek mezin e. Diyanet dînê me jî behsê dike dibêje emanet yanî behsekî mezin bo emanetê dike. Ya dî te heke tu mesûl bî emanetekê ser milê te. Ew salhayê dirêj bî ku ez navî xelkê Şingalê de mesûl bîbe. Mesela menteqê hêza min wêrê bîye. Ê mesûlatî çi ye? Mesûlatî bo rojê ne tena berfirehiyê ye, bo rojê tengavî ye jik. Rast e, wextê rojê berfirehiyê min mesûlatiya wêrê dikir. Belê rojê tengaviyê jik, me biryara xwe da dibêt ez diyar kim bo xelkê Şingalê. Belê teng başiyê yanî berfirehiyê jî çawa li gel we bîm, tengaviyê jî dê gel we bim. Dê min tişt pê çêbe, dê dengê min gihete qiyadê, dê şêm hend gele şûla bo wekim we bo nimûne ji me kirin. Mesela bo nimûne wextê em çiyayê Şingalê mayîne Kak Mesûr wê şevê li gel min axivt, min gotin bo tu wesê xelkê gelekî xirab e, teyara rabî tişt hinatin. Hatin gelê Kerşê û û Serdeştê wan geliya filan hemî erzaqê caf avêtê. Mesela bo nimûne piştî hingê me Şiya du helîpkotera terxan bikîn tişt nabînin. Beqiya dîtê ji hebîna me mesele çî bî? Bi vê nevê ez mesûlekî eskerî bim. Bo nû me li Qendîlî, birader hemî şahidan, cemaet hemî li wêrê bîn. Qendîlî me seyarê xwe yekê ent rêkê da ku da DAIŞ sernekevin. DAIŞa zanî ku mesûlekê vê hed bînin neşiyan bên. Mesela bo nimûne em ê hatîne gelê Kersê, min qaa daweta me li wêrê ji xelkê Şingalê hebîn, me ew ji wê rêk xistin, me ewê girtin, em ê mayne tûy girkî re heta yanî çend rojan mayne li wê rê fî sebîl ku da gelê Kersê bi ser nekevin. Rast e, mesela Umi Şebabî ku Babi Şilo ew hatine girtinê. Belê ku me nehêla DAIŞ ser bikevit bo çiyayî. Bo çî bo çiyayî? Çimkî menteqa Serdeştê û çiyayê Şingalê tijî xelkê hawelatî û sivîl bîn. Li ber hind. Eve wextê em mayne wê taban me îtisala bi qiyadeyê kir. Qiyada me hemî mesela gel min axift Kak Nêçîvan wextê serokê hikûmetê bî, Kak Mesrûr li gel min hemî a qiyada me ya Kurdî hemî hatin. Cenabê Kak Fazilî, Fazil Mîranî sekreterê partiya li gel desteyê kargêrî ye. Qiyada me Kurdî yanî Kak Mesrûr ji kêsê cenabê serok gel min axift. Çî lazim e em bo bikin? Em rabî me gotê min ev min ev daxwaza ji bikin min gotê hes dikim quweteka pêşmerga bê te harî min çimkî pêşmergê min kêm bîn da ku pitir em sax bibîn sevirî û xelkekî tên xwe diyeyîne çiyayê Şingalê lê çiyayê Şingalê ji destê me çin. Rabîn teb'an piştî hingê şeva heft li ser heşt 2014 quweteka 300 neferî bo me Sûriyê re hatin Tirbeke û wisa hatin bo Qel'a Reş Bin Ebde wana hatin derbazî Dugurê bî me ew xelk. Wextê me ewilî rêk vekê bo xelkê piştî ki em rabî me çi kir? Em rabî me weko qiyadeyekê çêkir li wê. Qiyadeyek çêkir ku xelkê Şingalê bîn. Ku me kaderê Şingalê bîn birader bîn bi gavê ewê li wê rê wî wextî de çavê me maçê dikin wan rastî zanin kî ne. Me çêkirin herêk matîş menteqekê bikit we danûstandinê me wan gelê ku du hebin. Çimkî belkî hinde şol hebin heke me gotiba wan bo me baştir çêdibî bo gel xelkê Şingalê. Dî meselêt wextê bîye şeva heft ser heşt heyva heşt 2014 rêk vebî. Wextê rêka tirbekê ya xaz û kewana vebî eva ku Rejmil Ebdî vebî hatin quwetê me hatine wêrê quweteke baş bo me hatin cemaetê me bi xwe ji hemî zivirê natine wêrê ev rabî me ew girt ew rêk me girt me vekir. Wextê me vekir roja duyê neçû dezgayê xêrxwazê Barzanî bi rastî texsîrî nekir. Ez şên bo te bim lorî bi dûv loriya ve bes erzaq hin hatin. Ji ber hindê tabi wî wextî îta ji bo me li gel wan hat. Biye rêk heta 28 neh 2014 piştî gir rabîn dîsa ve DAIŞ'a pîlane girt ew rêk girt li me dîsa ve her em wayne li wêrê belê her dîsa ve zivistan ji seme dat bel her elhamdulillah hata lêt hizbî ne hizb mesela dê bêga birader dê bêjin mesela ew rêk me vekir ew rêk te vekir ka quwata te mane du quwata me 300 nefer 350 nefer bîn wê hatin Rejm el Ebd wê qel'ek li wêrê bî wê hate ez ji pişte gelê Kersê wê tevî min gote cenabê te me ew dê girtibî em ê hatîne ser şari'ê du gurê quwatên me ji wê hatin ser şari'ê du gurê me ew menteqe hemî girt û kontrol kir wextê me kontrol kir qiyadê serkêdatî çi got got hewl bidin herin nav miletî de hewl bidin milet heçiyê bêt seyara û tiştê xwe harîkariyê bikin. Bila ku bên derbaz be. Ew rê ma destê me de. Bica xelkeka dî bîşt wela me rêka vekire. Mesela xelkek bo xwe metha pê bikir. Xweska xelkê me birayê Êzidî, xelkê di berê çiyayê Şingarê bi qesê zeîf qane nebiban. Boçî çimkî her xudan pa pisyarek, pa wextê rêk vekir, pa ew teyare çawa tatin, pa werzaqê cav çawa tat. Mane pa mîsale ew de'm û harîkariya wê xelkê çawa hat. Mewzu eve bîye. Be çi ye? Dê mimereke, dê nuqteka biçîk bi ser me kirine nuqte wela pêşmerge reviyan. Pêşmerge li wê reviya, Mûsil çawa reviya, yê dî çawa reviya. Ne bilekes tu tu şoreşê bikî, tu te eskerek hebit, bi vê nevê dê serkeftin te hebin, dê necahetê baş te hebin, dê te yê xirab jî hebin, silbiyat û icab dê hebin. Belê tu miletekî Çawa tu rê miletê xwe firoşê? Çawa tu rê xelkê xwe firoşê? Ev ji mihala ne, ev xiyaleka xav e û xiyalê dijminan e. Taban bo wê rê ne ku metheke sand me ku bîneke sihêla wextê ku em li wê rê em li Sûriyê re tatên çûme xizmeta cenabê serokê mutez benî bas ê Şingarê êdî mesaîlê eskerî deyne dilaye bes birs tesîreka mezin kir yanî xelkek birsî da mir. Êdî erzaq nagehin me. Erzaq taban heta 28 heyvane dezgayê Xêrxwazê Barzanî gelek erzaqê dabî. Yanî me hemiya hebî. Piştî gê gehiştine yek. Yanî milê tirbeke û milê xaz û kave hatin ew rêk ji me girt. Wextê me girt êdî wes'ê me ma. 300 pêşmerge man li gel min. Wes'ê me bi rastî nexweş ma. Delîvekê welhasil ev teyarê hatin. Teyare denî du helîkopter me terxan kirin ku bêne serê çiyayî wana tişta bo me bê ez hatim. Çûme xizmeta cenabê serokî min bi xwe behs kir. Gote ez benî xelkê Şingarê êdî ji merhelê eskeriyê der çû. Got çawa? Gote ez benî bûye merhele birsê, birs karî sate. Elhamdulillah bi rastî cenabê serokî gelek gelek ji me hemiya xemxwar tê bî. Rabî pîlan deyna ku elasas destpêka êkê quwet bigehine Şerfedînê. Hewza Sinûnê û Şerfedînê wana bête girtîne menteqa Şîmalê, he fî sebîl erzaq û harîkarî biçin bo menteqa Serdeştê. Merhela êkê taben hevdê hevdeyê heyve heyva heyva 12 bî desta tê merhelê taben heta hatine Şerfedî. Wexa da Şerfedî taben Sinûn û ew hewza Şîmalî dibêjine hemî kete bin kontrola Pêşmerga ve. Hingê jî me xelkek nedît, her cenabê serokî bû, her qiyada partî bû, her serkirdatiya Partî Demokratî Kurdistanî bû, her ev leşkereş bî. Vêca leşker taban ji hemî new'ê eskerî bî, bes ji hemî rengê pêşmerga hatine wê taban tu tu wê emeliyê da beşdar bî. Aferîn bo vî xelkî, eva 12 sala bin xîveta ve. Zanê? Yanî îrada beşerî ji hemî tiştekê meztir e. Ka çawa îrada wan ew bî ku bi qewmê bikin. Wexta ji de mesela xelkê wê lê menteqe miqaweme kir, mesela berxwedan dikir, feqîrî birsî. Ez vê gavê jî dibêjim bi rastî ew ê çûne Xwedê efî bikit. Ew ê mane jî hîvîdar im xelet bo xwe di mewzûî negerin. Yanî wenekin xelkek bileebînet. Bila berê xwe bidin ka kî xwedanê saha Kurdistanê ye û kî xwedanê Şingarê ye. Ez şên bo te bijim wellahî cenabê serokî hende bi Şingarê perîşan bîye ez şên bo te bijim 8000 barzaneyî çûn her wekî wisa. 5000 Helepçeyî çûn her wisa. Enfal heştûheştê hezar û hezar û hezar hezar 182 hezar xelkek enfal bî. Yani tu hesab ke koça milyonî bi xelka hezara. Cenabê serokê şên bo te wê hend perîşan nebîye belkî bo vana hendî bo bo xedr û xiyaneta Şingalê û ewa ku Daişan birayet Êzidî kire. Bila ez hez kim ew ji xwe mirtah bikin. Yani mewzû tu şoreşê bikê dê karîsatê dê. Tu şoreşê bikê zulm û zodarî dê dê li ser te hebit. Belê muhim çi ye? Muhim ew e te xudan hebit, te pişt hebit. Xudan taban xudanê me hemiya Xwedê ye, belê dûv ra Serok Barzanî îşala Xwedê emrî bo me bikit hezar salî. Ew bo qeziya Kurdî bimînit em hemî dê piştrast û piştgerm bîn. Vêca bo bin xîveta 12 sal rast e kes ji me nîne. Yanî koçkirdin ya mesela koçkirdineka dîv şoreşê tu bikevê ne min şanazî ye. Nebe binê xîveta Cemişko û heta bê teva menteqa bin xîvetê gele şanazîtir e ji qesr û qosîrekê ser şorî tu li Şingarê bikî. Bo çûnê min ez wisa dibînim. Hindî saha Şingarê ne dest partî dabit û ne em pêşmerge lê zal bîn, her kesekê biçite Şingarê feydeyî nakit. Boçî? Çimkî xelkek dê bit dê bo xwe leebînit, bo xwe şûla pê dite bikirinê, bo xwe kirîn û firotinê vî xelkî kir. Ev rast e. Çimkî kes xuda nînin. Bila bes berê xwe bidin hingê. Wextê em çûyne me şingar girte, wextê me şingar girte, cenabê serokê li Qendîlê li pişt me hemiya bî. Ev e şanazî. Ez hes dikim xelkê şingarê di xwe bigehet re'ya min. Heke hindî şingar Ev xelkê xelkeka dîtir heye lê mesela zordariyê dikit yan mesela xwe sepande ser da xelkekî şingalê biçe tewêrê ez bijim ne feyde dikit û ne qazancê dikit xisarete. Belê her wextê partî û pêşmerge çûne wêrê ez barim heskî bila lazim e em ê seyaret xwe ji dînê bîn û çavan ji maçî.